Êvar baş e temaşevan hêja, îro ez ê were bim Cîhat Beyazîd bo pêşkêşkirina xelekek nû ji hevpevîna Arkê. Mijara me wê li ser rûdawên Kobanê bin, rûdawên herî dawî. Mêvanê me jî li stûdyo mamosta Akif Hesen, siyasetmedarê Kurd wê bi me re be. Mamosta xêr hatî bo stûdyo Arkê di destpêkê de. Spas. Nav xêrê de mîne. Mijara me jî wê li ser bûyerên Kobanî herîn dawî. Di destpêkê de em ê vê pirsên dest pê bikin. Bûyerên Kobanî, kî berpirs bûn ku ev bûyer hatin holê, daketin meydanê? Sedema derketina van bûyeran çi bû mamosta Akif? Ev du sê sal in DAIŞ di Sûriyê de xebatên berfireh dike. Zanin li dema dawiyê de dewletek êlan kirin, dewleta Îslamî li Iraq û Şamê, li Reqayê weke paytexta wan a nêzîkê Kobanê ye yanî. Var di sê sala de hêzekî mezin çêkirin û piştî ketin Mosilê de jî çek bi dest xwe ve anîn, eşîretên erebên sunnî bi xwe ve girêdan, xort û ciwanên wan kirin nav xwe de. Quwetekî ewa ya mezin ya maddî heye li dinyayê, yanî ji welatên Xelîcê li dinyayê tevê li ser Kuwêtê re berê niha nizanime tam 100% lê ema hêzekî maddiyê pir xurt heye. Ev dewlet yanî bo xeterek di wiha dişê salê dawiyê de bo xeterekî mezin li ser Sûriyê, li ser Kurdan, li ser Rojhilata Navîn vêca yê herî nêzîk cîranê me ne yanî. Li derekî weke Reqayê de li dora Kobanê ev demeke dirêj e Kobanê dorpêçkirî. Evana tektîkê wan a wiha ne, haziriyê xwe dikin, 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 şnîşkan ve weke brûskê li ser derekî de diçin. Belê yanî hinek kes dî dibêjin, dibêjin ji bo ew hevpeymana navdewletî hatî kirin, ji bo lidana DAIŞ'ê tiştek wisa hat rûdan. Yan hin nerînê dî hene dibêjin hêzên YPG'ê yê ku derdora Kobanê diparêze, ewa hevbendî li gel Artêşa Azad tiştek wisa dibêjin. Gelo tiştê westan bo sedem ku ev bûyere derketin holê? Yan sedemên em bêjin mastir li pişt vê yekê heye? Li Şingalê de şikestin. Yani piştî Şingalê de şikestin mirov dizanî kînikî ew ya mezin li hember Kurdan çêbûbû. Derbên mezin jî li Iraqê û herêmên Kurdan li Iraq li Kurdistana Iraqê de xwarin. Giraniya xwe bidine mantiqa dêtir hinekî kîna xwe jî li hember Kobanê diteqînine. Yani DAIŞ dijminê Kurdan e. Belê. Mirov vêna qebûl bike. Kî firsetê de kî zeîfîka me bimîne di wê zeîfiyê de lê dide. Di herêma Kobanê de belkî noqta me ya herî zeîf e. Ji ber ku di herêma Cizîrê de em bêjin mantiqa Hezîçiya wana de rejîm hinekî xurt e. Dikare alîkariya YPG'ê bike, car caran wana bide nehêle pêş de werine. Lê ema li herêma Kobanê de ew noqta zeîf heye û PYD tedbîrên xwe yên saxlem nestandine. Divê tedbîrên saxlem çi ne? Divê çekên mirov pir xurt bine. Ya di duê jî gerek şervanê mirov şervan bi tecrübe bine, ya sisêyê jî gerek hundir de yanî warê siyasî de pişta mirov pir xurt be. Di her sêka de jî zeîfî hene, feyde ji van zeîfiya dîtin êrîşê Kobanê kirin. Belê. Yanî di van van rewşa de ji aliyên siyasî yên Kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê ew aliyên siyasî ji wa çi tê xwestin ji bo Kobanê? Yên Kurdên me yên partiyên dîtir yanî hêzên siyasî. Belê. Ji her kurdekî gelek tişt têne xwestin di vê demê de. Yanî ev demê enê demê mal û nebûna nemana mirov in. Yanî em weke perçek ji perçeyê Kurdistanê firsetekê dîrokî ketiye destê me de. Her hewlê didine ku ev firseta dîrokî dest me de bimîne, em bibine xwedî statuyekê yanî bigihîne hinekî rûmeta xwe. Xeterê mezin bêguman rejîma Sûrî. Lê xetera di duyê jî DAIŞ e. Xeterekê hem herêmî ye hem jî dinyayî ye jî. Wezîfe li ser her însanekî Kurd e ku gelek karan bike. Îca hêzên me berê pê de ez dibêjim yanî di demên aşîtiyê de tiştên hindik kirine. Îca demê şera de wê çi bikine. Heger haziriyên YPG û PYD zeîf bine di vê demê de wê haziriyê yên me yên hêzên dîtir çi bine? Wê bikaribine çi bikine? Ji bo vê yekê mirov yanî tişta tê xwestin ew e ku di vê demê de her kes bi hestên xwe yên netewî hereket bike, dev ji meselên piçûk berdine û pişta hevdu jî bigirine yanî. Ev gundek be mirov di gundekî de be êrîşek li ser wî gundî were kirin mirov malê ji hevdu aciz in mirov ji hevdu nerehet in jî lê mirov nikare bêje ku em ji hevdu nerehet in de xwedê mala wî yê dî xirab bike. Belê. Yani em dev gerek dev ji wan tişta berdine. Mesela gelek tiştê wisa cara têne ber guhê mirov of ma ji min re çê. PYD hemû tiştî desthilatdariyê dike destê xwe de jî niha jî heq kiriye bila ser de were. Nexêr. Ev tiştên hestên şaş in. Hestê netewî ne wiha ne. Hestê netewî gerek miroveke çîmentê û hevdû ve were girêdan. Ji ez dibêjime partiyê me yê dîtir di vê demê de dikarin di warê dîplomasî de, di warê siyasî de, di warê însanî de, di warê xizmetan de gelek tiştan bikine bila nê dîsanê xwe sisto pisto nekine, xwe tembel nekin, xwe navêjine erdê. Yanî partiyên ENKS'ê eger em li ser rawestin, bi rola xwe rabûne di bûyerên Kobanê de, bi nêrîna te de? Ez bawer nakime ku hêzên me yên siyasî di wê amadekariyê de bin ku bikaribine bi rolên xwe rabine. Ez te rastî bêjim çi kar kirin, çi kar nekirin hayê min tam jê tune ne. Heger hayê mirov jê tune be demekî belkî karê mezin nehatine kirin ku heta hayê mirov jê çêbe. Kekê Cîhat yanî li vir de tiştên esasî hene gerek werine kirin. Wekî çi? Wekî çi yanî PYD gerek gavna bavêje. Partiyên me yên dîtir jî gerek hereket tevgerekî bikine. PYD heta niha şaştiyên mezin kirine. Mêraniyê mezin li ser cephê şer dike. Gelek baş e. Rûmeta mirov ji vêna re heye. Mirov rêzê ji vê re digire. Şervan tên şehîd ketin. Yanî keza bavî dayikên me ne. Mirov heta dawiyê piştgiriya va dike û mirov rêzê ji vê fedekariya mezin re digire. Lê belê mêraniya ku cebhê şer de dide xuyakirin di cebha siyasî de nikare bide xuyakirin. Eyba YPG ya PYD ya herî mezin ev e. Nikare bi hêzên kurdî re, nikare bi kesên ku li hember in, kesê ku rikber in bi wana re bide wistîne. Îca di siyasetê de wiha yanî şer bi xwe siyaset e. Siyasete hinekî hişk e. Îca tu di siyasetê tevê de tu nermbûnekî nedî xuyakirin yanî di milê civakî de tu nermbûnekî nedî xuyakirin di milê hişk de jî îhtîmaleke mezin e tu valebûna bidî xuyakirin û valebûn têne xuyakirin. Ji bo vê yekê ez dibêjime yanî bilanê mêraniya ku di ser cebhan de tê wêrektiya ku li ser cephê şer de tê de tê nîşandan bilanê di cebha siyasî de jî were nîşandan. Nermbûnekî di wir de bidine nîşandan, qelşên civakî yên heyîn ku werine dagirtin, bi hêzên dî re rehet bide û bistîne, bi rewşenbîrên Kurd re yê ku rexnan dikine devê wana negirine. Însana heta niha hîn însanên partiya têne girtin, hîn bîroyê wana têne girtin. Yanî min berê jî tiştek gote, tiştekî gelek xerab em xetekî gelek şaş de carna diçine. Prensîp, di prensîp de, mebde de. Em çi pêvajoyê de ne? Em gerek vêna nas bikin. Em di pêvajoyekî de ne ku nasnama xwe ya kurdî hinekî vegerînine. Em di pêvajoyekî de ne ku hinekî însanên xwe yanî erda xwe, însanên xwe rizgar bikine. Em li pey ew ê ketine, em li pey desthilatdariyê ketine. Yanî em bêjin birçîbûnekî pir zêde ji bo desthilatdariyê. Şaşîtiya herî mezin em dikevinê de ev e keko. Yanî dema ku ez cebhekê eniyeke siyasî çêkim, gerek ez çêkim, ez çi dikim? Ez partiya qedexe dikim. Ez li pey ketime, ez ê part, ez ê kantonan çêkim û ez ê hikûmetan çêkim û ez ê bila hikûmeteke şer heba, bila hemû hêz tê de bana, xwe tevger kiribana, tu dijminê me nikarine wisa rehet ser me de werin. Lê ez ê di vê navê de demeke ku em muhtacî hevdû ne, em hemû destê hevdû bigirin li hemberî xetara ji derve bisekinin, di wê demê de ez ê werime bîrokî bişewitînim, bîrokî bidime girtin, na nabe tu filan tiştê bikî, ne ev qerara min e, divê tu terxîsê bistînî, divê tu nizanim çi bikî, yanî tiştê wisa ev hukimkirineke wisa çi bêjime yanî hukmekî ne di cihê xwe de ye. Yanî dema ku rizgarkirinê de me kiriye demekî dîtir hukmkirin desthilatdariyê. PYD PYD ji çi ditirse eger em li ser vê jî rawestin. Li aliyekî em bijin hevbendî li gel heta artêşa azad hin ketîbe wê jî dike ji bo şerkirina DAIŞ'ê. Lê li gel aliyên kurdî vê yekê nake. Metirsiya wê ji çi ye bi nêrîna we de? Divê mirov bizanibe yanî PYD ji tradisyona pkk hatiye, pkk ji tradisyona sosyalîzmê hatiye, sosyalîzmê de yek partî, yek deng, yek reng e. Yanî qalibekî ji civakê re çêdikin û divê hemû civak bikeve di vî qalibî de. Ê wextê tu civakê têxî qaliba de hinek baskê wana têşin, hinek birîndar dikevin, hinkî lingê wan têşin, hinek destê wan têşine dikin qîreqîr dengê cuda derdikevin. Êca ez ji te re bêjime yanî PYD ne ji wan partiyên ku rehet rehet bikaribine rêkberan qebûl bikine. Di psîkolojiya PKK'ê de, di nefsiya PYD'ê de, PKK'ê de ev tişt tune ne. Rê ji bo hêzên diyên siyasî tune ne. Tişta em dixwazine û em israr dikine di demê wiha zor de gerek ev psîkolojî were şikandin. Demê vê derbas bûye. PYD gerek bigihe vê heqîqetê demê wê derbas bûye. Çawa? Meselen çi manê gava êrîşê DAIŞ'ê hatin nêzîkê Hewlêrê bûn Emerîkiya lê da. Heger li Hewlêrê hêzên ku li Kurdistana Başûr in ne dost bana ji wana re yê ku lê didin yanî ji Emerîkan re, heger Emerîka bizaniya wê valebûnekî çêke hêzên tê de cih bigirine ew hêzê henê wê dijminê berjewendiyê wê bin lê nedida. Wê demê em dibûn qurban. Demekî li vê dinyayê de gerek em koalîsyonên saxlem re têkiliyên xwe çêkine. Gerek em bizanibine em bibin dostê vê dinyayê jî. Em ji cezîra xwe, cezîra Robinson Crusoe derkevine. Niha koalîsyonek çêdibe, li Reqayê jî bide, wê li Kobanê jî bide li DAIŞ'ê, wê li Idlibê jî li DAIŞ'ê bide, li Helebê jî DAIŞ'ê bide, li her derî li DAIŞ'ê bide. Ne tenê li DAIŞ'ê dide. Gerek mirov bizanibe operasyonekî berf, operasyoneke berfireh e. Di berê de Obama şaştiyê mezin kirine, niha dixwaze hesabê xwe hinekî serrast bike. Gava hesabê xwe serrast dike, demeke dirêj wê di vê herêmê de bimîne, DAIŞ kiriye weke wesîleyekê ku hesabê xwe pê serrast bike û guhertinên ku dixwazine di herêmê de çêkin. Demekî yek ji hêla Sûrî de dibêjine meselen kongre qerar da, biryar da ku alîkariya çekdarî bidine artêşa azad. Yanî divê artêşeke mu'tedil dibêje derkeve meydanê, em derêxine meydanê, em valebûnekî çênekin ku rejîm dagire an jî hêzên îslamîstê tundrew dagirine. Li herêmên me kurdan jî mutleqa tiştekî wiha difikirine. Gava em lê bidine gerek nekeve destê rejîmê ev herêm, lê wekî dîtir jî gerek di destê dostên me de bine. Yanî destê hêz nade bin em jê netirsin. Ji bo wê yekê gerek PYD û YPG ewana xwe bigihînine wê astê, wê radeyê ku ji wana netirsine, bêjine ev hevkar û hevparan qebûl dikine, yanî hinek hêjayên dinyayê hene yê demokrasiyetê hene gerek pêk bînine, bawer bikine hêzên Emerîka wana yê koalîsyonê ku ev ji me re dibine alternatîf li ser erdê. Belê yanî te behsa vê yekê hevbendiyekî navdewletî nehate kirin bi taybetî li Sûriyê. Yanî cihê Kurdan heger em carek dî werin li ser cihê Kurdan li kî derê ye? Eger ev hevbendî hat kirin û êrîş niha li ser DAIŞ ye guman heye ku ev êrîş firehtir jî bibe. Êrîş êrîş dibe firehtir bibe. Yanî ji bo guhertinên xwe ji bo Amerîka hesabên xwe yên ku sê sala de şaş kirîn serrast bike ji bo guhertinên ku di serê wanan de ne. Saxlem bikin ji bo pêşerojekî dîtir ji vê herêmê re yanî xerîtekî dî, nexşeyekî dî ji bo vê herêmê derîne mutleqa berfireh dibe. Îca yê me cihê me tê de çi ye yanî ewil gerek em bizanibin ev dostê me ne ne dostê me ne. Meselen duh min axaftinek nivîsik ya birêz Öcalan xwend dibêje DAIŞ bi destê Îsraîl hatiye çêkirin. Ev were ne demê wê ye ku em êrîşê Îsraîl bikin û em êrîşê Emerîka bikin û em êrîşê derên dîtir bikin. Ev koalîsyona di dinyayê de çêdibe kêm zêde ye. Em ewil koalîsyona xwe ya hundir em saxlem bikin. Heger me koalîsyona hundir saxlem kir em perçek ji koalîsyona vê dinyayê ne. Heger me koalîsyona xwe ya hundir saxlem nekir û me hêzên dîtir hemû red kirin û me tenê got em û em tenê ber bi desthilatdariyê ve bibazin, bawer bike cihê me di vê dinyayê de wê zor be hebe yani. Çimkî ev dinya weke gundekê hemû em heve girêdayî ne û em tenê bi serê xwe nikarin vê xetera hene. Gerek em bigihêne vê baweriyê eger ev xeter here xeterin dî tê de kekê min. En xeter ev xeter henî ji me mastir in. Ji hêza me ya eskerî mastir in. Ew bi hêza xwe ya siyasî tenê jî em ê nekaribine vana bişkînine. Lewma tê ji me tê xwestin ku em koalîsyona xwe ya hundir saxlem bikine, em hevpariyê û hevkariyê qebûl bikine, em hinek hêjayên demokratîk pêk bînine. Wê demê cîhan tev mecbûr e me qebûl bike. Ev e ji me tê xwestin yanî em cepha xwe ya hundirî saxlem bikin, em xwe di dinyayê didine qebûlkirin. Lê niha tiştê tê xuyakirin ew e ku ez nizanim e çiqas Şêwira xwe bi hêzên pkk, PYD û YPG wana li ser erdê dikine. Ez wêna nizanime. Lê gava li Kurdistana Iraqê didan yanî li DAIŞ'ê li Kurdistana Iraqê dan tensîqekî saxlem di navbera we û Herêma Kurdistanê de hebû. Heger tensîqek wiha di navbera we û YPG'ê de tune be, kêmasiyeke gerek were ser rastkirin. Yanî gerek di warê dîplomasî de de hereketekî cidî were kirin. Lê ji bo di warê dîplomasî de Amerîka ewalan ne wisa amator in û zeîf in û ew in tiştan nizanin. Ji bo were kirin lê mutlaqa wê tiştna şertna deynine pêşiya YPG û PYD'ê yanî wê deynine pêşiya PYD'ê. Şertê ku deyne pêşiya PYD'ê ji bo PYD'ê gelek ne zor in mirov pêk bîne. Tenê bizanibe ku dîrok hatiye guhertin gerek em jî hinekî werine guhertin. Belê. Em ê mamosta Akif em li vir navbirek bidin, em ê careke dî werin gengeşa xwe derbarê vê yekê em ê berdewam bikin. Belê temaşevan hêja navbirek ku em careke dî vedigerin. Belê temaşevan hêja em careke dî vedigerin û gengeşa xwe bi mamosta Akif Hesen siyasetmedar em berdewam dikin. Derbarê mijarên Kobanê yên herîn dawiyê em werin li ser van mijara mamosta Akif. Rola Herêma Kurdistanê werin em bêj çi ji Herêma Kurdistanê dihat xwestin yan tê xwestin di van bûyeran de taybetî di vê rewşa awarte de ji bo Kobanê. Serê Herêma Kurdistanê bi xwe ne rehet e sedased. Bi xwe jî di cephên şer de ne û di yanî nexweşiyê wê pir in. Ne yanî mirov Şingalê bigire Kerkûkê li her derê problemê wê bi xwe hene. Car cana bangin têne kirin ku hema bilanê pêşmerge derbas bibine wana tabi gotinan xweş in û hestên me hinekî sar dikin ew dikin lê gelek zorî hene. Rejîma Sûrî li wir e nahêle, hêzên Ereba hene ditirsine, Tirkiye heye li wir ditirse. Yanî gava hêzên pêşmerge rêya xwe bigirine biçine îhtîmalekî mezin e ku gelek asteng hebine. Pêşmerge li Kurdistana hatine perwerdekirin, ev pêşmerge hene tim û daîm munaqeşa wan tê kirin, biborin hundir, neborine hundir, biborine hundirê çi bibe, neborine hundirê çi bibe. Nêrîna min de gerek di vê demê de biborine hundir. Nêrîna min de gerek hinek alîkariyên yanî eskerî werine kirin. Lê li vir dema derbasbûna we em ê li ser vê jî rawestin. Gelek kes alî dibêjin heger pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbas bibe ku jî wê çê bibe. Ser vê yekê tu çi dibêjî? Straneke xweş e. Yanî her kes nizanim bûye stranekê wisa me her kes dibêje. Tu ez ê biborime. Ez ê biborime. PYD ji vê deqê û şûnde yanî rabe pêşmergê me pêşmergê Kurdistanê bikuje. Yanî pêş insanê xwe bi xwe bikuje. Kêmasiyên wisa li Amûdê çêbûn, kêmasiyên wisa li Efrînê çêbûn, wextê avitin li ser Birç Ebdalo. Lê evana hinek lekeyên reş in, deqê di reş in di dîroka PYD û YPG'ê de. Îca heger 4-5000 yan jî çend hezar pêşmerge derbasî wir bibine, li wir xwîn were rijandin, dibe ki deqekî tam di dîroka PYD û YPG'ê de dimîne. Ji bo vê yekê ez nizanime lê ama ez PYD û YPG bim, ez ê tu cara rê li pêşiya va pêşmerga negirim. Û heta ez ê bang bikime ku ev pêşmergeyê hên derbas bim, ne tenê pêşmerge derbas bim, ez ê alîkariya çekan bixwazim, ez ê alîkariya madî bixwazim heger îmkanê herêmê hebin, ez ê gelek îmkana ji herêmê bixwazim. Tim û daîm ez dibêjim Herêma Kurdistanê Kûrehiyeke stratejîk e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Her du ji hevdu nayêne cudakirin. Hêzên her du hêlan gerek baş bizanibin bi hev re bidin û bistînin. Heta niha kêmasî çêbûne nekarîne tam bikevine xetekê de bi hev re xebatê bikine lê ji vir û pê de piştî ev xeter li ser her du milan dihat gerek her du mil jî şiyar bûbine vê canê. Bawer nakim yanî eger PYD kuştinê tiştê wisa bike wê ne tenê eyb be wê sûceke sûcekê dîrokî be em derbas bibine keko. Bila derbas bibine ka em binirine ne tenê em bêjine û em bêjin nake. Bêjin em hemû barî ta bêjin li ser pişta PYD û YPG wê demê. Belê. Û em tenê dibêjine PYD û YPG nake. Ka me kiriye belkî PYD û YPG vê nakin camêran. Belkî PYD û YPG werine sînor û bi merasîma jî pêşkêşiya wan pêşwaziya wan bikine. Lê li gor hinek agahiyan carna gotgot derdikevin, bijin serkirdên PYD bi taybetî gotine nabe pêşmerge derbas dibin. Heta ev axaftina jî hatiye kirin di medyayê de. Ez dizanim PYD û YPG di psîkolojiya xwe de bi karakterên xwe yên berê qebûl nakin. Belê. Ez vêna dizanim qebûl nakine. Yanî normal gorî psîkolojiya berê herin. Li gorî rewşên berê ku tê de hatine strandin û mezin bûne ne qebûl nakin. Lê belê dem hatiye guhertin, xeter mezintir bûye. Ew nikarin yanî tiştekî wiha heye. Niha em bêjin ji Hesîça bigire heta tu di Kobanê re derdikevî. Kekê min gava hûn şehîda didine hemû kes rêzê ji we re digire. Lê belê ji bo ev şehîd kêm bibine, ev hêzên henê hebine, ew şehîdên ku em didin kêm dibin. Lê heger ev hêzê henê û ev piştgiriya henê ji derve jî tune be, ji hêzên me yên siyasî yên Kurdê din ve tune be, ji Herêma Kurdistanê tune be, hûn qebûl nekine, wê demê jimara şehîdên we bilind dibe, jimara şehîdên me yên Kurdistanê tevî bilind dibe. Yanî demekî xwînê pitir were rejandin heta em bigihêne armancê xwe heger em bigihêne de. Ha evana jî şaş e. Evana mesûlê wê tu yî heger tu red bikî. Ji bo vê yekê ez dibêjim xeter mezin e. Nûkanê me belkî me pratîkê de tam xeter dîte. Yanî xeterê di zengilê xeterê di dilê me tevan de lê da. Belê. Ha piştî dilê me tevan de lê da ez bawer dikim dilê PYD û YPG'ê de jî lê daye. Dilê PKK'ê de jî lê daye. Duh banga Birêz Ocalan ji bo Herêma Kurdistanê ew bû ku alîkariyê bi her awayî bikin û dibêje bila alîkariyên çekdarî û alîkariyên yanî alîkariyên çek û çekdaran jî bikine. Demekî eger Birêz Ocalan wisa dibêje ma PYD û YPG wê li hember Ocalan derkevine. Belê yanî em ê careke dî vegerin helwesta Herêma Kurdistanê te helwesta wê çawa xwend beramber Kobanê em ê careke dî vegerin vê mijarê. Yanî tu nabîne ku ev helwêst gerek e em bêjin fişarek heba bi taybetî li Herêma Kurdistanê û Qendîlê eger em bi nav bikin ku levhatinek di navbera aliyê siyasî Rojavayê Kurdistanê bihatiba kirin ji bo rûberûbûna DAIŞ'ê, ji bo rûberûbûna vê rewşa awarte ku li Kobanê niha derketiye. Belê. Tiştê li Şengalê hatîn dîtin keyfa Kurdan teva jê re hate yanî ne kuştî û wehşeta ku li Şengalê hatiye dîtin ne behsa wê dikim lê li hevatinên ku Şengalê û kar û xebatên bi hev re dikirin keyfa Kurdan teva jê re dihate. Gava li Kobanê hate der her kesî dixweste ku li Kobanê jî eynî dîmen were xuyakirin. Bêguman gerek hem Qendîlê jî û hem Herêma Kurdistanê jî ev firset sûde ji vê firsetê girtibana. Ji vê musîbetê girtibana ku werine cem hevdu bi hev re hevkariyekî pêş de bidine. Herêma Kurdistanê min berê jî gote Herêma Kurdistanê di vî warî de hinekî pasîf hereket dike. Yanî siyaseta Herêma Kurdistanê de hinekî weke dudilî hebe. Ez berê jî dibêjim yanî Obama sê sala dudilîtî kir. Rewşa Sûrî gelek xerab bû. Û giha noqtekê ku mirov hîdî nika vegere. Herêma Kurdistanê jî hindik ez wê di diliya Obama de li vir jî dibînim. Ev salek di duwe di diliyan dike, tereddudê de ne û em bavêjine gavê em navêjin, em gavekî çawa bavêjine. Civîna çi dikin? Obama wana jî Amerîka wana jî civîn ji bo opozisyona Sûrî çêkirin û îmkanên madî jî dan wan û gihandin hevdu li Stenbolê, gihandin hevdu li her derê li dawiyê hemû vala derketin. Ger tu gidêna xwe bidiyê de jî Herêma Kurdistanê civîn çêkirin, hemû gihandin hevdu, li otêlan de kongre çêkirin, konferans çêkirin, hemû vala derketin. Problemek demekî derekê de şaştî heye. Di siyaseta Obama de şaştî hebe, demekî di siyaseta Herêma Kurdistanê de jî şaştî hene. Şaştiyê di Herêma Kurdistanê de ew in ku der nave tê girêdan û ji wê de bernade. Mîsal em bêjine meselen PDKS ve tê girêdan. Çima PDK ez ba me? Em hemû Kurd in. Belê. Em hemû Kurd in gerek tu bi hemû partiya bi hev werî bi hev re bidî bistînî. Belê. Û divê tu PYD jî re rehet bidî bistînî. Car carna jî mirov hinekî ez bawer dikim Herêma Kurdistanê di warê siyasî de nermbûna dizana bide nîşandan, xweş nermbûna dizana bide nîşandan. Li hember PYD jî car carna nermbûna bide nîşandan. Dibe ku mirov bikaribe ser bikeve. Ez dibêjim ku YPG hereketekî gelek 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 hişk e. Gelek hişk e. Di siyasetê de gelek gelek îdeolojîk in. Yanî hereketên îdeolojîk. Zor e ger siyasetê bikine. Ez wê dizanim yanî ez dikarim Herêma Kurdistanê heta derecekê heta radeyekê fêm bikim. Ku nikarin bi hereketekî îdeolojî re rehet bidina bistînine. Hereketekî çi qas kedê bidine jî dikare hereketa îdeolojîk bi tiştekî basît wê keda wan hemû li boşê derê xe. Ez wêna jî fêm dikim bêguman. Lê ez tim dibêjime mutleqa tecrûbekî ya we ya mezin heye dikarine feydê ji vê tecrûbê bibînine derna re. Ewekî bikine yanî vekirinekî çêkine. Belê. Demê me bi dawî diçe. Ez ê pirsa dawî bikim. Bi vê hevpeymana navdewletî ya li ser Sûriyê hatî kirin ji bo DAIŞ'ê. Berê Sûrî bi kû va diçe bi giştî heger em li ser rawestin û cihê Kurdan divê heger guhertinek hat kirin cihê Kurdan li kî derê dikeve mamoste Akif? Opozisyona Sûrî gelek zeîf e. Ez nizanim çiqas amadekariyên Emerîka wana ji derve hatine kirin ji bo opozisyonekê yanî artêşa azad carekî dêtir rakine li ser piya û xurt bikine. Yan jî mecbûr in pişta xwe bidine û dîsanê wa hêzên selefî hinekî îslamîst in lê ne wekî DAIŞ'ê ne. Hêvîdar im ku bikaribine alternatîfekê li ser erdê bixuliqînine yan jî mumkin e ber bi Sûrî ve herine wê şaştîkî min mezin be. Yê me Kurda em dîsanê firsetekî dî diketiye destê me de. Li herêmê Kurdî xetarekî li ser me de didine alikî alîkariya dinyayê. Gerek mirov memnûn be ji bo vê na. Ne tenê memnûn be, mirov bikaribe wê perda di navbera xwe û hêzên dinyayê de biqetîne xwe bigihîne wana. Ez PYD bim ez ê têkiliyê xwe bi Amerîka re pir xweş bikim û ez Amerîka bim ez ê ji PYD gelek tiştan bixwazim. Belê. Belê gelek spas bo siyasetmedar Akif Hesen tu bi me re bû gelek spas bo şiroveyên te. Spas. Belê temaşevan hêja em giyan dawiya xeleka xwe ya îro ya hevpeyvîna arkê heta rojeke din her şad û bextewar bin. Dem baş.